Piştî ku cara sêyem qayûm dan ser Şaredariya Mêrdînê, li hember avahiya şaredariyê du roj in çalakiya rûniştinê li dar dikeve. Dem Partî jî roja sêşemê civîna grûba xwe a li parlamentoyê li Mêrdînê li dar xist. Ahmet Turk, siyasetvanê navdar ê Kurd, dibe cara sêyê ku ji karê şaredariyê hate dûrxistin. Gelo ew vê rewşê çawa şîrove dike? Li vê axê, ser vê axê em dixwazin jiyanek azad çê bibe. Gelê Kurd, gelê Tirk, gelê Ereb hemû ev ê di Tirkî jiyana xwe dikin, jiyanek biratî, jiyanek wekhevî pev re derbas bikin. Gelê Kurd ji bo azadiya xwe gelek berdêlê mezin da. Ê li dixwazin kî gelê Kurd bêdeng bikin. Gelê Kurd destkeftiyê xwe behs nekin, qal nekin, nînin rojevê. Ê vî hawî jî aşîtî çê nabe, wekhevî çê nabe û pirsgirêka Kurd û pirsgirêka demokrasî çareser nabe. Em vêya dibînin, em vêya dibînin. Gelek rûniştvanên Mêrdînê ji polîtîkaya qayûm bêzar bûne. Dibêjin qayûm destdirêjkirina ser îrada gel e. Qayûma me anî meydanê me giştî ji xwe re anî ew jî ka li ser me diçêrin bê em qebûl nakin yanî va zulm e yanî me li ser qayûma bê çi hatî destê xwe digirin nav heqê me em heqê Heqê me ji me distîne eziyeta zehmeta milet îrada milet temamî giştikî yanî hewan te yanî tên ji me bistîne em naxwazin. Em ji bo vê ya ser nigê xwe ne. Em naxwazin. Em destê xwe jê hilnakişînin. Em heqê xwe nadin destê wî. Îrada min nas nakin, îrada gelê Kurd nas nakin. Yani di derba ewilî me belediye stend bi %50 me stend, talîke %56 me stend, taliye %58 me stend û hala jî saygiya wan ne ji gelê Kurd re heye ne ji îrada gelê Kurd re heye. Hevserokên dem Partiyê di axaftina xwe de balê dan ser hewldanên ji bo pêvajoyeke nû a çareseriyê. Tuncer Bakirhan got, Lê bi destek xwe dirêj dikin ji bo çareseriyê bi destê din jî li Kurdan zilmê dikin. Hêjayê gotinê ku wîlayeta Mêrdînê qedexa çalakiyan lê digel vê qedexê li hember şaredariyê her ro vê çalakiya rûniştinê li dar bikeve. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Mêrdîn.